Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasin her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu ve selam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 22 meha Seferê ji sala 1441 hicreta Pêxember aleyhî selatu weselam ku 21 meha Cotmehê ya ji sala 2019 roja Duşembê li gundê Xelîla em vê Suhbet û dersa henê em dikin bi hevalê Ebdulselam re û va temaşevanê me yê ku li ser Facebookê weşana zindî jî li me guhdarî dikin xwişk û birayên hêja em selamê xwe selamê Allah em ji we re pêşkêş dikin em dibêjin Esselamu Aleykum ve Rehmetullahi ve Berekatuhu û êvara we bi xweşî bê. Em dixwazin îşev li ser hinek mijar û meseleyên curbecur texlît texlît ê tevlîhev em dixwazin li ser hineka em xeber bidin û di vê navberê de heger pirsê we hebin hûn dikarin pirsê xwe jî hûn bikin înşallah bi qasî zanebûna ku Xwedê daye me em ê bersiv înşallah em ê bidin û dîsa hêviya me û daxwaza me ji we ev e ku hûn vê weşana zindî hûn jî bi hevalê xwe re parve bikin. Belê. Ewil beriya em kevinê meseleyê de ayeteke pîroz teberruken ji sûretê Beqere û Alî Îmran. Sûretê Beqere ayet 147 û sûretê Alî Îmran ayet 60. Rabbê Alemê di van her du ayeta de her du ayet jî weke hev tekrar kiriye, Bismillahirrahmanirrahim. El heqqu min rabbike fela tekun minel mumterîn. Heq ji cem Rabbê te ye. Naxwe nebe ji wanê ku ji di şibhê de ne. Bila şek û şuba te nebe. Heq heye û batil heye. Heq û batil du tiştê ziddê hev in. Tişta ku heq bê ne batil e. Tişta ku batil bê ne heq e. Ku ev tiştê hanê heq bê ney batil e. Ku ev tiştê hanê batil bê ew ne tiştekî heq e. Heqî yanî tişta rast. Tişta di cih de. Batil tişta ku ne heq bê, tişta pûç, tiştekî ku ne di cih de bê. Heq ji cem kê ye? Ji cem Rebbê te ye. Naxwe çi heq e û çi ne heq e. Ev ê kê yê vê qerarê bidê? Em ê heqiyê û batilî, rastiyê û nerastiyê, qenciyê û neqenciyê, başiyê û nebaşiyê em ê bi çi fehm bikin? Em ê bi çi nas bikin? Bi Xuda. Rebbê me tişta ku Xuda jê re gotiye heq e ew heq e, tişta ku Rebbê me bê ev batil e ew batil e. Em ê heqiyê ji Xuda nas bikin. Tişta ku Xuda û pêxember negotibê ew ne heq e, ew batil e. Tişta ku Xuda û pêxember gotibê ew heq e. Her kes ji cem xwe ve bê wela ev heq e ev ne heq e, ev rast e ne rast e, ev di cih de ye ne di cih de ye gotina wî nayê îtîbarkirin, nayê qebûlkirin. Îtîbar pê tune ye. El hequ min rabbike. Heqî, rastî ji cem Rebbê te ye. Naxwe jêder û qeynaxa heqiyê ji cem Xuda ye, ji cem Rebbil Alemîn e. Em mînakekê heker em bidin el vê dirê. cîhazeke ku mekîneyeke elektronîk dema ku em dikirin, wextê ku ewil pakêta wê em vedikin di nava wê mekînê de, di nava wê pakêtê de halo kîtabek heye. Dibê qilawuz, qilanima qilawuzî. Mesela ya beroşek e. Sîtileka ceyranê ye. Ji wê siviktir tiştek nîne. Mesela ji bo wê ewqa nivîs çêkirine. Nivîsandine. Ev jî melkesekî ceyranê ye. Ji bo vî melkesê ceyranê jî qilawuzek. Yanî ji bo vî melkesê xwe mo çilo bişewlîne. Ev jî cilşok e. Mekîna cilşokê ye. Ji bo ku tu cilşoka xwe, mekîna xwe tê xweşik bişuxlînî, bi çawayî, bi silametî, bi saxlemî tu bişuxlînî, min ji bo wê qilawuzek, rehberek, rênîşanek çêkiriye. Bê çawa her cîhaz û mekîneyek xwediyê wê, fabrîka wê, fîrmaya wê, şirketa wê ji bo şixulandina wê û ji bo selametiya wê û ji bo ku emrekî dirêj bi selametî ew mekîne bişixulê qilawuzek çêkiriye. Ew hostayê ku ew mekîne çêkiriye ji hemû kesî çêtir ji wê mekînê fêm dike. Tişta ku wî di derheqê mekîna xwe de, di derheqê wê cîhazê de nivîsandiye esil ew e. Gotina wî ser ya hemû gotina re ye. Ha êdî ji bo ku kaînat û tiştê di kaînatê de erd û asîman û însan hemû Rebbê alemê çêkiriye. Mesela dibê Rebbê alemê. Ê naxwe Rebbê me ji me çêtir dizanê ka çi heq e çi neheq e. Ev tiştê henê rast e ne rast e. Qenc an xirab e. Pûç e an ne pûç e. Ew ê qerarê bidê. Kesî dî heqê wî nîne ku bê wela evê ha heq e yan ne heq e. Ji xwe navekî Xuda ji wan 99 navê Xwedê Teala El Heq. Xuda heq e. Yanî hebûna wî heq e. Tişta ku bêjê heq e. Qanûn û nîzamê ku çêkin heq e. Ku Rebbê alemê ji me re şiyandiye ew qanûn û nîzamê wî heq in. Tişta ku Xwedê gotibe batil e, Ew batil e, heq e ku batil be, heq e ku em jî jê re bêjin batil. Yanî heqî bi her tiştî be ye. Heq. Mesela tê gotin be ev heqê min e yan ne heqê min e. Mesela ev telefon heqê min e, ne yê te ye. Ewa dinê ew telefona dî jî heqê te ye, ne yê min e. Mesela heq e. Yanî madem heqê min e, mana wê çi ye? Yanî heq e ku ev telefon di destê min de be. Şixulandina wê, menfîeta wê destê min de bê. Bê zina min yekî dî vê telefonê bistênê ne heqê wî ya. Mize heq yanî heqê min a, ne heqê kesî dî ya. Haydî rastî û nerastî jî çi baş e çi ne baş e, ne heqê me ye gon bê wela tiştekî rast e yan ne rast e. Qerara wê em nikarin bidin. Yaw ev tiştê henê heram a, Heq e ku heram bê yan heq e ku ne heram bê? Qerara wê ne em ê bidin, Rebbê alemê wê bidê. Ev tişt yanê ferz a an ne ferz a? Heq e ku ferz bê an ne heq e ku ferz bê? Rebbê alemê wê qerarê bidê. Lewra navekê Allah El Heq. Xwe Teala dibê heqî ji cem te ya, ji cem Rebbê te ya. Ne ji cem kesî te ya. Ne ji cem ti kesî dî ya. Naxwe nebe ji wayê ku ketine şek û şubê de ya. Avan însanê ku ji xwe re heqê qanûnçêkirinê dibînin, weke va taxûta, van îlahê sixta, hinek însan radibin însan ne weke xwe dikine Rebbê xwe, dikine îlahê xwe. Yanî çawa dikine Rebbê xwe? Heqê qanûnçêkirinê ji Allah tenê re mezin wî heqî ji Allah xesb dikin, wî heqî didine hineke dî. Didine milet. Xwe Teala dibêje hakimiyet ji min tenê re ye, înil hukmu îlla lillahî. Hakimiyet ne ji kesî re ye îlla ji Allah re ye. Ew radibin vî heqî didine millet. Dibê hakimiyet milletindir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Yaw millet ji ku dê hatiye? Millet wî bi xwe bi xwe xwe çêkiriye. Na ew millet, ew însan, em millet in, em însan in. Kê me çêkiriye? Rabbê me, Rabbê alemê Allah Celle Celaluhu me çêkiriye. Yaw ev heq wê çawa êdî wê di destê me de bê, wê çawa êdî wê di destê me de bê, wê ji me re bê. Ev heq heqê Xwedê ye ne heqê ti kesî dî ye. Naxwe çi heq e çi ne heq e ew ê Rabbul Alemîn wê qerarê bidê. Kesekî dî nikarê qerarê bidê. Tişta ku Xwedê Teala gotibe ev heqê te ye heqê te ye. Tişta ku negotibe heqê te ye ne heqê te ye. Yanî mal dibê. Menfîetê dunyewî dibin. Tu xebitî, te xwedana xwe rijand, te bi helalî te bi dest xist, ew heqê te ye ne heqê kesî dî ye. Yan tiştine ku ji ewil ve watê ku însan tê dunyayê ji dayik ve ew heq jê re hene. Xwe Teala wextê ku wî şiyandiye dunyayê bê bi çi zimanî wî şiyandiye, wî bi çi zimanî di nav kîjan miletî de Wî bi ser çi miletî aniye dinyayê eşîre û qebîlê, heqê wî ew a bê çi ziman dayê de, ew ziman heqê wî yê Xwedê dayê de. Divê ku bi wî zimanê xwe biştexilê, bi wî zimanê xwe binivîsênê, bi wî zimanê xwe bixwênê, bi wî zimanê xwe êyîtîm û perwerdeyê bistênê, bi wî zimanê xwe kitêba bixwênê û binivîsênê. Ev heq Xweda dayê de. Kesî dî ev heq nedayê de û kes nikare bê wela ev ne heqê te ye. Miletê dinyayê, însanê dinyayê hemû jî her zimanekî, her miletekî zimanê wî heqê wî ye. Tu nikarî wî heqê wî tu xesp bikî. Lewra di sûretê Rûm ayeta 22 de Rebbê alemê dibêje, Ve min ayatihî îxtîlafu elsînetikum ve elwanîkum. Ji ayet û nîşanê qudreta Xuda ya ne wek hebûna rengê we û ne wek hebûna zimanê we. Eva ku zimanê we û rengê we ne weke hev e, ev jî ayet û nîşanek e li ser qudret û ezameta Rebbê Alemê. Ayeteke din Sûretê Hucurat de Rebbê Alemê dibêje, Wecealnakum şuuben we qebaîla. Inna xeleqnakum min zekerin we unsa, Me we muheqeq we ji yekî nêr û ji yekî mê me we xuliqandiya. Ji zilamek û pîrekî, ji Adem û Hawa. We cealnakum şuuben we qebaîla, Me we kire milet milet, şu'be şu'ba, qebîle bi qebîle ji bo çi? Lite'arefû, ji bo ku navekî Allah el Heqqa, yanî ew heqqa didê. Kesî dî van heqqa nedaye. Hûn va heq û hiqûqê hevdu hûn nas bikin. Tê wî nas bike bi wî rengê wî tê wî nas bike. Tê wî nas bike bi wî zimanê ku Xwedê. Heqê Rebbê me ye, Rebbê alemê ye. Lewra heqî ji cem wî ye. Heqê kesî dî nîne ku qanûn û nîzama û sîstema çêkê. Belê. Pirsana nîne? Nas ne pirs nîne. Û temaşevanê zaf in. Mesela piştî ku me behsa heq kiriye ev xêra xwe tu vê avê bide. Heq çi ye? Mesela dînê İslamê heq e. Lewra Xwedê şanê ji cem Allah hatiye. Tiştekî ku heq bê, dibê ku ne wê veşartin. Sûretê Beqere ayet 146 Rebbê alemê wiha kerem dike. Dibê Ellezîne ateynahumul kîtabe Ewan kesê ku me kîtab daye wan yanî ku fillah û yehûdî ne. Ji fillaha re Xwe Teala Încîl şiyandibû. Ji yehûdiya re Xwe Teala Tewrat şiyandibû. Ha evanê xwedî kîtab, Yehûdî û Fillah, Ya'rifûnehu, Muhammed nas dikin. Yanî zanin ku Muhammed heqa pêxember e. Pêxemberê axir zeman e. Kema ya'rifûne ebnâehum, bê çawa zarwê xwe nas dikin. Yanî bê çawa vana tê şexsek dêwbavek bê çilo zarwê xwe nas dike. Kurê xwe nas dike zanê ku kurê wî ya bi zarwê wî ya. Ti şek û şiba wî tê de nîne. Avana eynî wilo pêxember nas dikin. Û ji xwe we inne ferîqen minhum leyektumûne el-heqqa. Gelek ji vana qismekî firqetek ji van xwedî kitêba heqiyê diveşêrin. Û wehum ya'lemûn. Me digel ku zanin jî wê heqîqetê, wê heqiyê, wê rastiyê ji miletê xwe ê nexwendevan diveşêrin. Ayeteke din Rebbê alemê dibê wela tektumul heqqa, heqiyê neveşêrin. Rebbê alemê behsa van Yehûdî û filaha kir got çi? Got heqiyê diveşêrin. Di ayeteke din dibêje çi? Dibê wela tektumul heqqa, heqiyê neveşêrin. Em bibînin. Ya ehlel kîtabî, ey xwediyê kîtab, Sûretê Alî Îmran ayet 71. Ey ehlê kitaba yanî ey filahno û yehûdîno lîme telbîsûnel heqe bil batilî çima hûn heqiyê û batilî tevlî hev dikin? We tektumûnel heqe û çima hûn heqiyê diveşêrin? We entum te'lemûn û hûn zanin jî. Yanî hûn zanin ku ev pêxemberê axirzeman ev Muhammed heq e pêxemberê min e û çima vê heqîqetê vê rastiyê hûn ji milet diveşêrin? Lewra ayeta beriya niha jî ku me xwendî ya di destpêkê de me got El hequ min rabbike Heqî ji cem Rabbê te ye. Ê Xwedê Teala di Tewratê de û di Încîlê de ew Tewrat û Încîl jî ji cem Xuda hatine. Xwedê Teala di wê Tewrat û Încîlê de wesf û nîşanê pêxemberê xwe yê axirzeman, wesf û nîşanê Quranê, wesf û nîşanê axirzeman yê Muhammed aleyhîsselatu wesselam şiyandibûn. Evan ew jî heqî bûn. Lê belê va alimê Yehûdî û filaha çi dikir? Ew heqîqet diveşartin. Ji miletê xwe diveşartin. Teva zanîbû ku wextê ku bi çav Muhammed ketin, van alimê filaha û Yehûdiya, van keşayê wa, pitirkê wan e, hamamê wa, wextê ku bi çav Muhammed ketin, zanîbûn ku ev Muhammed ew pêxemberê axirzemanê ku Xuda wesfa wî di Tewrat û Încîlê de gotiye. Eva bi heqî bû. Ev heq bû, rastî bû. Lê belê van alimê filah û yehûdiya ev heqî diveşartin. Îdî Rabbê alemê dibê, Ey xwediyê kîtabê! Ey vanê ku hûn ji kîtabê xwe xeberdar in! Çima hûn heqiyê û batilî hûn tevlî hev dikin û hûn heqiyê diveşêrin û hûn nizanin jî? Ha, mezin Xwedê Teala di vir de lewmê li wa dike. Dibê ku heqî newe veşartin. Heqîqeta ku were veşartin ew heqîqet feyda wê nîna. Heqa tê gotineke dibê wela heqa lê nadime te. Weke niha ez bêjim ev telefona te ya, min ji te standiya. Tu dibê maneya min e, ez dibê belê ya te ya. Erê wela ya te ya. Heqê te lê nadime te. Ê Hema heta piştî ku ez telefona te nedime te, telefona te bi min re bê, mal û milkê te bi min re bê û her roj ez bêjim wela heqê te ya, wela ê te ya, heqê te ye lê ez nedime te, qîma te yê wenê. Ê wekî ku heqê min e tena xwe bide min, tê wilo bêjê. Heqîqeta ku newê gotin, ew heqîqet di hukmê nelê de ye. Ew heqîqet ti feyda wê nîne, pûç e. Divê ku heqîqet were eşkerekirin. Divê ku heqîqet teslîmî xweyiyê xwe bibe. Aha. Êdî Rebbê alemê behsa alimê Yehûdî filaha dike, lê belê vê ji me re jî dibêje. Yanî gelê alimê îslamî win jî van heqîqetê Quranê neveşêrin. Wexta ku wan veşêrin em jî dibine weke wan alimê filaha û alimê yehûdiya. Tişta ku Rebbil Alemîn di vê Quranê de gotî hemû heq a. Divê ku van ayeta yanî van heqîqeta yanî van rastiya li her deverê, li her cihî û li hember her kesî, li hember her serok û mezinî dibe ku were gotin. Em ji tirsa menfîeteke dunyewî wê ji destê me here yan wê zerarek bi ser me de were, dibe ku em wa heqîqeta neveşêrin. Va alimê Yehûdiya jî bi sebeb çi ew wesf û nîşanê Muhammed ê di Tewrat û Încîlê de ji miletê xwe diveşartin? Ê digot wextê ku em bêjin wê milet herin misliman bibe êdî kes li dora me namênê ku em êdî pera menfîetê dunyewî bi dest bixin. Ew heqîqet loma diveşartin. Belê. Em jî wextê ku hinek ayetê Quranê, alimê Îslamê wextê ku hinek ayetê Quranê bibêjin lê hineka veşêrin ew jî dibin weke va alimê Yehûdî filaha eynin ceza ji wa re jî heye. Divê ku ayet hemû werine gotin. Ne ku ayeta behsa limêjê, rojiyê, hecê, zikatê, Behsa paqijiyê, behsa teyemumê, behsa cenabetiyê, behsa heyza, behsa qurbanê. Wela bila vana wene gotin. Lê belê ayetê di derheqê hakimiyeta Rebbil Alemîn de, ayetê ku dibêje Înil hukmu îlla lillahî hakimiyet ne ji kesî re îlla ji Allah re ya. Ayetê ku dibêje ji xeynî qanûnê Rebbil Alemîn pê ve qanûn nayêne qebûlkirin. Wela yuşrîku fî hukmî eheden. Xwe Teala kesî di hukmê xwe de, di hakimiyeta xwe de nake şirîk. Ela lehul xelqu wel emru. Hişyar bin, çêkirin jî ji Xuda tenê re ya û emirkirin jî yanî fermankirin û qanûnçêkirin jî ji Allah tenê re ya. Ayetê ku dibê zina heram a, faîz heram a, îçkî qumar heram a, dibê ku werne gotin. Lê belê dibê ku bi timametî were gotin. Weke hedîsa Pêxemberê aleyhîselatu weselam dibê eraq heram a, negot bê heme ê ku vexwê, dibê ê ku vexwê, ê ku bikirê, ê ku bifiroşê, ê ku biesirênê, ê ku hilgirê, ê ku yanî reklama wê bikê, heme ê ku teliya wî tê de hebe, hemû jî laneta Xwedê li van kesa ye. Naxwe gava tiştek di îslamê de bû heram, ê ku sebebiyatê li çêbûna wê heramiyê dike hemû şirîkê wî gunehîn a. Ê îro ka wî derî bi xêra xwe bigirim. Em ê behsa herambûna îçkiyê bikin. Em ê bê eraq, îçkiyê heram a. Eraq heram e venexwin. Ê di wê hedîsê bi timametî bêje. Înna la yestehî minel heqî. Xuda ji beyankirin û eşkerekirina heqiyê fêt nake. Her heqiyê dibê ku were gotin. Hedîsê bi timametî bêje, ne ku heme ê ku vexwe laneta Xwedê lê ya, ê ku izna wê bidê, ê ku ruxseta çêkirina Iraqê bidê, ê ku reklama wê bike, ê ku hemaltiya wê bike, ê ku wê wî tirhî biesirênê, ê ku ew tirh quraftiya, hildaya, Di qemyonê bar kiriye û biriye fabrîka Iraqê. Ê ku ew fabrîka Iraqê ruxset daye de çê kiriye, şixulandiye. Ê îro bi destê kê ya? Îro Iraq şexs çê nakin, kî çê dike? Dewlet çê dikin. Zina heram a. Ne ku heme ê ku herê zinayê bike. Ê ku destûra zinayê bide û zinayê serbest bike. Ê ku faîzê Ne ku heme yê ku bixwe guneh jê re heye, yê ku wê faîzê helal bike, serbest bike, reklama wê bike, tê de bişixulê, ruxset û izn û destûra wa banqeyê faîzê bide. Ewana hemû şirîkê wî gunî. Divê ku evana hemû wene gotin. Qumar heram a. Ê ne ku heme yê ku bi qumarê bileyzê, di qehwa gund de Di do li dora masekê le bigihêne hev bê em ê bi qumarê bileyzin. Ew jî ye heram a. Lê îro qumara mezin bi destê dewleta têne kirin. Dibê Milli Piyango, Super Toto, Super Loto bê evana çin a? Texlît texlîtê qumarê hene. Evana bi ruxseta kê ya? Bi ruxseta serok û mezinê dewletê ne. Ê evana jî şirîkê wî gunihî ne. Dibê ku evana jî wene gotin. Di camiya de bê gelî cimaet Gelê Mislimana îçkî qumar pîs in xwe jê dûr bikin. Li ser çavan tiştekî baş a ji me re bêje îçkî qumar faîz tiştekî pîs a. Ê gelo kê îçkî qumar aniye ber destê min? Kî faîzê tênê ber destê min? Ê dê ku ew wê aniya û wê ruxsetê dide wê izinê dide de behsa wî jî bike. Ê ew jî şirîkê vî gunihî ya. Mezabana nayêne gotin. Ayetê Quranê heq in. Dibê ku hemû werine gotin. Wexta ku hinek ayet werine veşartin, eva ew jî dibin weke alimê fillaha û alimê yehûdiya ku Rebbê alemê behsa wan dike bi neqencî. Belê. Mesela Rebbê alemê dibêje çi? Alî Îmran, Sûretê Alî Îmran ayeta 180. Suretê dibê tilke ayatullahî. Avana ayetê Xudan in. Netlûha aleyke bil heq. Em bi heqî ji te re wan dixwênin. Mesela van ayeta em bi heqî em ji te yanî heq in em ji te re dixwênin. Naxwe ya Muhammed tu jî van ayeta bi heqî ji xelkê re bêje. Ê niha pêxember ney heyatê ye ney sax a. Alimê Û got bê em warisê pêxember in. Ê niha pêxember ne sax a, alim hene. Alim jî pesnê xwe din bê em warisê pêxember in. Ê kerem ke ey alimo, ey mela, ey şêx. Tu dibê ez alim im, ez warisê pêxember im. Ê de na xwe wan ayetê ku Rebbil Alemîn ji Muhammed re bi heqî xwendina û Muhammed jî ew ayet hemû ji milet re, ji însanê wextê xwe re gotiya, ê de na xwe tu jî wan ayeta li hemû devera bêja. Çima tu ayetina dibêjê ayetina nabêjê? Ayeta behsa li mêjê rojî hec û zekatê wê bibêjê lê ayeta behsa hakimiyetê. Ayeta got bê destê diza jêkin. Ayeta got bê zinayê ê got bikê wî bikujin, sed darî lê bixin. Ayeta got bê jê yek yekî bikujê qisasiyetê hûn ê jê bistênin. Ayeta got bê jê mîrasa keçikê yeka a kurika didoya, du behrê kurikin behreke keçikê ya. Ê divana bibêja. Ê got ev ayet ziddê wana qanûn û nîzam derxistine bê ji ware bêvêja. Bi heyra bê qanûn û nîzama Xwedê heya çima hûn diçin qanûn û nîzam ne dinê hûn derdixin? Ê divê ji ware bêja. Rebbê alemê ji Hezretî Mûsa û Harûne dibêje çi? Îzheba îla Firawna. Dibê hene cem Firewn. Înnehu taxa. Muheqeq Firewn ji rê derketiya. Ji hed derbas kiriya. Yanî tişta ku ne heqê wî ya daye ser milê xwe. Got çi bû ew tiştê ku ne heqê wî bû? Got qanûnçêkirin û yonetim û îdarekirina miletê Misrê, bajarê Misrê. Got got mezinê we Rebbê we îlahê we ez im. Yanî min çi rê da ber we esil ez im. Gom got gom gote we rabin rabin gom got rûnin rûnin. Gom got filan tiştî bikin filan tiştî bikin gom got nekin nekin. Yanî esil ez im. Ne esil Mûsa Rebbê Mûsa ye. Ava xwe Teala dibê her ne ava Firewn bi vê yekê ji heddê xwe derbas kir. Weke niha mêvan li di mala yekî di mêvandariyê ji xwediyê malê re bêjin di behsê ne em ê vê malê îdare bikin. Mêvan li maleke mêvandariyê tê dibê mêvan û zêde û zêdekavî. Mêvan û zêdekarî. Yanî mêvan divê ku mêvantiya xwe zanibê. Mêvan elaqa xwe bi îş û karê malê bibênê. Ji xwediyê malê re bêje tu neştexil esil ez im. Bela xwe li zarokê malê bidê, bela xwe li wî bidê. Tiştê malê bê zina wî dest bidiyê de ji xwe re bibê. Bê çawa ne heqê wî ya. Eva ji hed derbas dike. Eva Firewn jî li ser erda Xwedê ji hed derbas kir. Xwe Teala ji Mûsa û Harûn re gotin ku herin ba Firewn. Ji re teblîgatê bikin. Naxwe alimê îslamê jî dibê ku hene ba mezin û serokê zemanê xwe, sultan û padîşahê wextê xwe, ê serok û giregirê dewletê ji wan re bibêjin bê heqê hakimiyetê ne ji we re ya, heqê hakimiyetê ne ji milet re ya, heqê hakimiyetê ji Allah tenê re ya. Mana la îlahe îllallah jî ji xwe ew a, ji Allah pê ve ti îlah nînin. Belê. Yaho Temaşevan dibêjin Seyda xuya nake hema bes dengî tenê tê. Gelo çima Seyda? Vê dê xweşî xuya dike ama. Temaşevan wê dibêjin eva dua gotiya. Xuya nakim. Wala dibêjin Seyda. Seyda weşana we nexweşika Seyda xuya nake. Seyda Mela Feyzullah Hüseynî gotiya. Interneta we ne baş e an jî ya me ya? Yanî ez xuya nakim. Allah. Ema bagê we xuya dikin. Valla min şî fêm nekir. Gelî temaşevana. Deqeke Seyda. Divê Seyda Feyzullah Yalçın gotiye wala rasîm tuna deng tenê tê. Ha çawa çêdibe? Subhanallah. Ê dekana xwe me qut kin em ê navberê bidinê de. Ha. Em ê qut bikin û em ê ji nû ve dest pê bikin. Wa axiru da'wana en elhamdulillahî rabbil alemîn. Zana min ehrê de gîş kirin za dîse wilo enzano. Bi xêra xwe yek ji we karê binivîsê ka Seyda xuya dike an na. Em vê neqlê em xuya dikin an na. Gelî temaşevanan. Gelo vê carê çawa ye? Em xuya dikin an na? Şîrîn Seyda xuya dike dikare binivîsê heger ku xuya bike. Birayê Şîrîn, em xuya dikin an na? Heke em xuya dikin binivîsêne bê erê, heke em xuya nakin bê na.